Roj baş bînerên hêja hêvîdarim hûn kêfxweş û dilgeş bin. Mijara xeleka me ye îro li gel hunermend û nivîskarekî ji Çiyayê Kurmênc. Roj baş, hêvîdarim tu baş bî. Gelekî spas Yasîn. Belê bînerên hêja ji xwe beriya em herin ba mêvanê xwe. Ekîpa me yî Roj Başê dosyak li ser mêvanê me amade kirine. Em hev re guhdar bikin û em vedigerin li gel mêvanê xwe her wiha dest bi sohbeta xwe dikin. Huner xweş e, li gel Efrîniyan zêdetirîn xweştir dibe. Gava êşê bi gotinan dixemlînin û bi lêv dikin. Gotinên bi êş yekser bê sînor xwe berdide damarên dil. Efrînî jî bê qeyd xwe di dil û giyanê me de bi cih kirin û hezkirina ji dil bi hunerê ve didin xuyakirin. Hunermend û şêwekarê Kurd yê ji Çiyayê Kurmênc yek ji welatiyên bajarê Êşê ye. Mihemed Welîd di sala 1970 de ji navçeya Şera ya bi ser herêma Efrînê ve ji dayik bûye. Hunermend Mihemed Welîd di ber xwendina xwe de helbest dinivîsand. Bi alîkariya birêz hunermend Elî Dawûd mirovê yekem ku pê re alîkar bû û moralê wî xurt dikir û hin navdarên din ê ku bi wan bandor bûye mîna Cemîl Horo, Ednan Dilbirîn û Beytaz Stranê Zeynebê her wiha karê pêşkêşiyê kiriye li gelek cihan di dewar û şahî û newrozan de. Paşê stûdyoyek vekir û amûrên teknîkî hewan û grûpeke muzîkê çêkir. Di sala 1997 an de ta sala 1998 an dest bi daxistina kasêtan kir û belav kir. Piraniya stranan ji helbestên wî bû, her wiha peymangeha şêwekariyê dixwend lê berdewam nekiriye. Ji ber ku ji Helebê penaberî Efrîn bû û paşê berê xwe da Şehba û ji Şehba jî derbasî Qamişlo bû. Li Şehba di encama têkiliyên bi şêwekaran re moralê wî bi hêz dikirin û çend pêşengeh jî li dar xistiye. Nav û dengê wî belav bû bi belavkirina çîroka strana Ferhat û Şêrîn bi gotin û awazên wî. Her wiha di demeke dirêj de pirtûkeke bi navê Berxwedana Jinê bi dawî kir. Ev berhem ji du çîrokan pêk tê. Serenavên van çîrokan ev in, Ecayîb û Necayîb û Sînema Ser bi Dûman e. Ev pirtûk li Weşanxaneyê Hererekê hate weşandin û di demeke nêz de wê were belavkirin. Di dirêjayiya riya Şehebayê ew qas êş bi tîpan ta herêma Cezîrê li Rojavayê Kurdistanê xwe rêz dike. Neyê jibîrkirin ku bi pêşgiriya hunermend Elî Dawûd helbestên wî kirin stran li gel gelek herêman mîna Kobanê, Efrîn belav bûye. Berê bînên hêja dubare silav ji xwe me li dosya xwe jî guhdar û temaşe kir. Zîn bi rastî îro mijara me gelekî xweş e. Hunermendê me her wiha nivîskar ji Çiyayê Kurmênc hem hunermend hem her wiha jî di hêla dengbêjiyê de bi hestekî xweş jî stranan dibêje. Mamoste Mihemed Welîd nivîskarê me nî hêja tu bi xêr hatî. Serçava û ez jî spasiyê we dikim. We ez kirim mîvanê xwe. Bernama Roj Baş û ez temaşevana û yên li me temaşe dikin ez spasiyê wan dikim. Belê. Gelekî spas mamoste em jî kêfxweş in bi hatina te, tu bi xêr hatî. Sax be serçava. Gelekî spas hem nivîskar û hem jî dengvêj. Mamoste wekû ji xwe me dosyayê de jî me temaşe kir tevî jiyana koçberiyê jî hêvî dikin ji xwe ku di demeke nêzîk de êdî hûn vegerin bajarê xwe Efrînê. Bêguman ev êşa me hemûyan e. Îca em bêjin tevî jiyana koçberiyê jî te bi moralekî bilind û bi israr te karê xwe dewam kir. Ev yek çawa ye ji bo te mamoste? Em bi hêvî ne em vegerin û hew daxwaziya me yî yekemîn e. Belê belê. Û bi ti carî jî morala me nehat şikestin. Yanî her tim em di nav hunerê de bîn û di nav nivîskariyê de ne. Her tim jî em dixwazin karê xwe, hestê xwe di hundir xwe de bi derînin ji gelê xwe re pêşkêş kin. Mamoste em bêjin di Efrînê de şevbuhêrkên rewşenbîrî wê demê çawa derbas dibûn? Gelek baş derbas dibûn. Em li ser hev bûn, em bi halê xwe bûn, bi rewşa xwe bûn, bi moral, bi coş em li serî hev kom dibûn û dicivîn. Şevbêrkid xwe me bi rengekî ana kurdî me derbas dikirin, bi cil û belg, bi Stranên folklor û stranên nû di nav rehana yek şax nû jî me dixistin nav. Yanî morala me pir xweş bû, pir bilind bû gava gi me şevbêrk derbas dikirin. Belê belê. Mamoste wêje û helbesta kurdî em bêjin li Efrînê bi nerîna te gihabû kîjan astê? Gihabû asteke baş? Di va dawiyê de bi rastî jî gihiştibî astek yanî bilind xweş yanî. Her çû xwendevan bêtir bûn, zanîngeh jî hatin avakirin, paymangeh jî hatin avakirin, wêje zimanê kurdî bi pêş ket, saziyê sezekê hat avakirin, helbestvan ava dibûn, çêdibûn. Bi zanebîn dihatin ber serî nivîsê. Erê. Mamoste em bên ser nivîsê te çîrokan dinivîsînê. Em bêjin çend berhemê te te çap kirina? Ez ne bes çîrokê dinivîsînim. Destpêkê min helbest min dinivîsandin ji dengbêjê di me yê Efrînê re, Kobanê re min helbestên strana min dinivîsandin. Lê hemo ez çîrokê jî hez dikim, çîrokê di balkêş, çîrokê di tê de rastî heye wana wek erebî dibên hikmê yanî wana min xwest ez wê çîrokna jî binivîsînim neyên hindakirin ji va nifşî tê re ez bi derînim ji ber gehew jî xwedî li çanda xwe derkevin. Çîrok û helbest ez van dinivîsînim. Destê te sax be. Mamoste nêzî çend berhemî te çap kiriye? 5 berhem min hene yên hatine çapkirin. Di pirtûk jê helbest in û di pirtûk jî çîrok in û pirtûkek jî dengbêjî ye. Stranên dengbêjiyê yên xelkê birine ji xwe re. Yanî em bên wek Ferhad û Şêrîn, wek Aşiq Kerem, wek Dildar û Dîlber, wek Bêrîvana Cindî. Kesên hene ji Tirk de bigir û pê re here Rûs temsîl kirine pê eflem sînemayî temsîl kirine û çiyarokê di me çanda me kirine a xwe. Fe min jî xwest îno ez ji nifşê me re ji xwendevanê me yî tê re ez xuya bikim ev çanda me ye ev çiyarokê me ne ev bav û kalê me ne. Gelekî baş e. Yanî pirtûkek ji wa çar strana min çap kir. Mamoste helbest û çîrok naveroka we bêhtir ser çi ye yanî yê te? Helbest yanî gelemperî ez niko ji te re bêjim înû wele bes bi filan rengîn û tê de evînî hene, tê de şorişgerî hene, tê de ser Çandê heye yanî bi hemû renga helbest hatî Tu bêhtir xwe di kîjanê de dibînê mamoste? Te got evînî û bêhtir di kîja alî de Ji ber min bi stranên evînî dest pê kir ji hunermenda re berî ez bi xwe dengbêj bim hunermend bim. Min stranê de evînî min dinivsandin ji ber wê ez xwe tê de zêdetir Te çima evînî nivisand mamoste pişî? Ê ne em yanî destpêkê me xort bîn nîn em ne nedigeştin û me ji strana baş hez dikir û hunermendin hebîn yanî me ji wan re jî dinivsandin yanî ji ber wê jî yana hezkirinê me ez bêtir çêbû yanî. Belê belê destê te sax be mamoste. Tê çi çîrokê niha ji me re bêje te çi amade kiriye? Ev pirtûkê min î dawî hatî çapkirin bi navê Berxwedana Jinê ye. Em ê behsa wê bikin, ji xwe em ê behsa vê pirtûkê bikin, her wiha jî naveroka wê û kendî kengî hatî çapkirin, her wiha jî aliyên ku bûn alîkar ji bo vê berhemê. Di serî de wek ku hevkara me Zîn got, heger em bêjin navero çîrok beşek çîrokekê ji van çîrokên vê pirtûkê dikarî bê me re bêjin, guhdar bikin. Ev pirtûk di çêrok tê de hatine çapkirin. Sînema ser bi dûman, Sînem jî keçik kurd e, ji bêtirî 400 sal de ye, demê Osmalê de ye. Çi bi sînemê re derbas dibe û li dawiyê sînem di hemû astengan re derbas dibe û pir zilm û zorê dibîne û Pir bêbextî tên lê kirin û li dawiyê jî ber xwe dide yanî teslîmkariyê napejirîne qebîl nake û li dawiyê jî bi ser dikeve her tiştik jî tê naskirin ew serkeftin jî a wê ye yanî ji ber wê jî min xwest îno jinê kurd haqasa jîr e û haqas qudretê xwe heye yanî ji berê de çêrokek jê ew e. Û çîrokê dudiyê jî jê re dibêjin ecayîb û necayîb. Ew jî tê de qeder tê naskirin. Yanî kes nika bi qederê kesî bilîzê. Yanî tu çiqas mitineyî bikê ekê li dawiyê hebim. Yanî di va çîrokê de ev tişta tê xuyakirin. Yanî tu dixwazê yanî mitineyî bikê lê hema ez kê bimînim. Ek li ser rastiyê ez dimînim. Yanî dawî rastî bi ser dikeve. Erê rastî bi ser dikeve. Yanî rastî nê veşartin. Em guhdar kirin mamoste heger derfet hebe. Em çîrok beşekê. Ji sînemê. Sînema Serbidûman di demê Osmêlê de me got li bajarê Toqatê hêlî Bakir de bajarê Toqatê Hec Ehmed bavê Sînemê ye. Hew malmezinê êl û eşîrê tevayî ye û bajar di bin emr û fermanê wî de ye. De di wê demê de yekbîn bi Usmêl re yanî hemû gelê di di vo deverê de gî di bin sîwanê Usmêli de ne. Ê Usmêli jî şerê xwe bi kê re dike? Şer bi gawirê Kûrmiskov re dike. Gawirê Kûrmiskov kî ye? Çir Rûsya dikir. Yanî Mosko gawirê Kûrmiskov. Ê şer bi ser wan de tê. Mîrê Dêrsim Daxê, çiyayê Dêrsimê, walî ye. Agahiyê dişîne ji Ehmed Begê re, jê re dibêje tu kê 500 sîwarî şer, 500 xort ji min re amade ke, şerê gawirê Kûrmiskov bi ser me de tê û em kê şerê wan bikin. Ê Ehmed Beg jê re 500 xort ji êl û eşîrê bi der dixe û hew kurê wî Mehmed Hec Hec Ehmed û Hec Mehmed. Belê. Hec Ehmed bavê wî ye, Hec Mihemed jî kurê wî ye. Ewna serekê êl û eşîrê ne. Û keşkek wî heye navê wê jî Sînem e, Sînema Serbidîman. Li dawiyê dibe Sînema Serbidîman. Û hevjînê Hec Ehmed jî çûye ser dilovaniya xwe. Lê bi tenê xwe di malê de ne. Piştî ge 500 siwar amade dikin wê kê herin are waliyê Dêrsimê kin, wê kê şerê gawirê Kûr Misqûf bikin. Kes li malê namînê. Êkê sînemê li kê temî kin yanî. Yanî zilam li eylê namînin bêjin nava nava wî gundî de bêjin. Namînin. Radibe Bi hev re dibêjin hew kurê xwe vo em kê sînemê li ku bêlin yanî îno keçkik e lê bes hemo keçkik jîr û jêhatî ye. Û kîkê xwedî li vê derkeve yanî baweriyê me kê bi kê hebe bi hevdu re dibên wellahî xêncî sofî sofiyê bajêr kes tune gem sînemê li wî kemî kin hew xwedî li sînemê derkeve heya em vedigerin em tên. Sofî diwesînin sofî tê vê re dibên îşte ev keçiko keçiko te ye û tê xwedî li wê derkeve. Çi pêdivî wê hebin, çi pêwîstî wê hebin tê amadekê û her demekê jî tê lê werê xuya bi ser de herê werê û em jî derin û ez ê vegerim ez bo qencbînê te jî ez winda nakim heya ez xweş im ez ê rêz û rêzdariyê te bigirim. Evno piştî bi rê dikevin darin de dimînê Sînem û ê xizmet wê dikê yanî xizmetçê wê hevtenê di qesrê de dimînin û derîkî wan mezin heye di wa derî de jî toqik heye gi çi gerek Sînemê bê Sofî jê re dikirê tînê tê di wê toqê re toqê vedikê ji dest Sofî digirê. Demik derbas dibe di hefkî xweşik çeleng Bi sofî re li hev dikevê yanî orto yanî her derê sînem pê şêrîn dibe û ji ji sozê xwe derdikeve yanî ji ew bawerî bi wî kirine ji wê derdikeve dixwaze şerê xwe di sînemê bide yanî pir cara hewl dide mihawele dike sînem xwe bi ser wî de bernade. Çîrok pir dirêj e lê em em dixwazin ono. Ev perçak jê bû. Ji xwe em ê perçê dî jî di nava xelekê de em ê perçê dî jî guhdar bikin. Mamoste Mihemed ji xwe agahiyek me heye. Em hev re guhdar bikin ji herkî vedigerin li gel te û sohbeta te. Belê bînerên hêja ji xwe di beşên agahiya de agahiya me jî li ser çemekî navdar li ser asta Kurdistanê. Ev çemaya jî çavkaniyên Bakurê Kurdistanê dest pê dike. Ji Ruhayê, Mardîn, Tor Ebdîn dirêjahiya 320 kîlometran, her wiha dirêjahiya vî çemî tevlî çemê Feratê dibe. Em bi hev re guhdar bikin, nas bikin çemê Xabûr çi ye? Xabûr an jî Çemê Xabûr bi qasî 320 kîlometre dirêj e. Çem ji hêla Ruha, Mêrdîn û Turabdînê hildavêje û ber bi Binxetê û Rojava ve diherike. Li wir bi ava Firatê re dibe yek. Berê bîner hêja ji xwe Çemê Xabûr ev bû jî her wiha jî beşek jê jî di nava Rojavayê Kurdistanê jî derbas dibe ew jî li li aliyê bajarê Hesekê em bêjin. Berê mamoste Mihemed ji xwe em ê ana carekî din wê çîrokê temam bikin em gihiştin Sofî nêta wî xerab bû. Baş e, beriya ku em vegerin çîrokê ez dixwazim nas bikim. Rihê te di nivîsê de em bêjin tu wek dengbêjekî her wiha jî gelek lêkolîn te kiriye di hêla dengbêjiyê de. Te anî ziman te ku pirtûkekî tenî taybet di hêla dengbêjiyê de heye. Dan heva van ev berhemên dengbêjiyê ji bo xatirê ku ew kesên ku dest danîne li ser berhemên kurdî û dikin ê xwe çanda kurdî, stranên kurdî, em bêjin her wiha dîlanên kurdî bin, çîrokên kurdî bin dikin ê xwe lê bi bingehî de ê xwe ê gelê kurd in. Di hêla nivîsê de gelo li gorî te dengbêj te sûdek baş jê girtî ji bo xatirê nivîsê di hêla dengbêjiyê de? Erê. Sûdeke çawa bû ji bo te? Yanî min tim xwest îno rastî werê meydanê. Yanî rastî werê xuyakirin. Îno ev çîrokna, ev bûyerna di Kurdistanê de ne, di erdê me de ne, di warê bav û kalê me de ne. Xwedî vê çîrokna bav û kalê me ne, ne kesî din ne. Lê hema bi talankirinê û bi êrişkirinê hatî ser. Gelê me yê Kurdistanê her deverekê tim rastiya me birine ji xwe re û a xwe xerab li şûn xwe hiştine ji me re. Ji ber wê jî min jî xwest yanî ez ana bi rihekî yanî kurdî ana bi rihekî ana resen ez werim ber serî vê çîrokna û vê çîrokna ez ji van nifşî re bêlim. Yanî ê me derê ê wanî tê lê xwedî derkevin ev çanda me ye, ev rastiya me ye, ev toxum û sînorê me ye. Yanî hemû tişt jî di va dengbêjiyê de û di va çîrokna de tên naskirin û tên xiyakirin. Ji xwe yanî wek ku heger em dîroka gelê Kurd binerin herdem dijminê me xwestiye çandê qir bike, çanda gelê Kurd qir bike. Her wiha ji ku tê zanîn dibêjin tu bixwazî gelekî tune bikî an qir bike, her wiha divabê tu çanda wî tune bike. Di vê hêlê de jî dijminê me hewl didin ku ew çanda kurdî bikin çanda xwe. Bêjin tiştekî kurdan tune. Mînak em bêjin gelek şaristanîn ana em bêjin li ser asta roj Kurdistanê bi giştî em bêjin dibêjin tiştekî kurdan tune. Geh dibêjin faris in, geh dibêjin Tirkê çiyan e an jî dibêjin tiştekî wan di şaristaniyê an di di avakirina Rojhilata Navîn de tune yê. Ji bo vê jî te hewl dayê te dixwest her tiştî deynê ber çav. Em hinekî behsa nivîsandina çîroka kurdî, wêjeya kurdî bikin. Di hêla ew nivîskarên me nî ê kevnar em bêjin. Em mînak Melayê Cezîrî, Ehmedê Xanê, Feqê Teyra bi rihekî xweş helbest xêz dikirin. Tu wek helbestvanî jî ew rihekî helbestê cem te heye. Anha jî gelek helbestvanên me, nivîskarên me hene. Lê ew rih, ew hestê danîna helbestê jî ne li wê asta ku tê xwestin. Berê wan bavûkarên me nî ê nivîskar ew hest ji ku digirtin? Ew hest ji rastiyê digirtin. Yanî gava em bibin mesela Ehmedê Xanî destana Mam û Zînê nivîsand. Bes Mam û Zîn li meydanê hebûn yanî. Çandek dewlemend bû. Yanî hêro tu dibînê nivîskarê me ew dengbêjê me di demek kin de bi ser dikeve. Ti sedikê dewlemend e lê hemo ne bes hew dewlemend e. Ji wî re her tişt hatî amadekirin û hatî danîndin berê zexêrê wî berhemê wî dewlemend e heya hew bi demek kin de dewlemend dibe. Yanî çanda bav û kala her tiştik tê de heye. Çîrokê di me re derbas bîne, dîrokê me de her tiştek hatî xuyakirin, hatî naskirin. Ji ber wê jî wan nivîskara di demek zû de bi ser dikeve tiştê heyî tînê meydanê dinivîsînê. Em karin bêjin bûyerên ku di civaka kurdî de derbas dibûn wan nivîskaran xêz dikir. Her wiha jî bedewbûnek didanê dî. Yanî car carna em li helbestê Ehmedê Xanê guhdar dikin an jî ev çîroka Memozîn a ku hatî xêzkirin bi destê Ehmedê Xanê hestê nivîsandina wê na dihêlê ew kesên ku dixwînê xwe bibînê beşek di nava wê çîrokê de. Hestekî xweş dinivîsîn. Ji wan helbestvanna, ji wan nivîskarna yanî biborîne heya niha jî hindik in. Yanî kesê di wek Ehmedê Xanî, wek Melê Cezîrî, wek Elî Herîrî, Feqê Têran yanî bi rastî jî wek wan di nav me de yanî nînin niha pir hindik in. Yanî tu sedikê stranek dirêjiyê wê 4 saet, 5 saet li ser qafîkê, li ser weznekê hatî nivîsandin. Ev ne karê her kesî kane bê wê binivîsîne û her peyvik jî her peyvik jî weteyê xwe fere ye, mezin e, bilind e yanî. Be ji ber wê jî no nirê mesen ji min de bi grûpê re here em dinivîsînin em bên helbestek li sê rûpel bin, çar rûpel bin, du rûpel bin lê hemû wek wan Yanî zor e, çetin e. Wa hestê gi wan pê dinivsand. Hestekî fireh. Hestekî fireh bî û hestekî ji rastiyê dihat yanî. Baş e. Heger derfet hebe em çîroka xwe temam bikin, em gihiştin ba Sofî nêta xwe xera kir. Berê. Sofî nêt xera kir û ji ber jî çaxê Hec Ehmed derbasî şer dibe, derbasî Dêrsim Daxê dibe û sînemê li Sofî temê dike û dibe ew keça te ye. û ji vî bajarî tevayî me sînem li te girtiye û tikê xwedî lê derkevê û hew jî bi wa emrî bi wa temenê nêta xwe xera dike. Carek du di sisê pir mihewele dike înû sînemê ji rê bêxînê. Lê hemo Sînem jî bi rastî jî bi hêz e û wek dibê qesir xwe ye. Nikone Sînemê ji rê bêxînê. Ord li dawiyê aciz dibe. Taban bi hev re şer jî dikin û lêxistin jî di navberê wan de çêdibe. Bi hemû renga mihawele dike, hewl dide nikare Sînemê ji rê bêxînê. Li dawiyê xortekî dînê ji va xorti em bibên li hev ketî ev nidana Wek ereb dibên ze'ran yanî yek tînê tê ji wî re dibêjî çi xwestek te hebê ez ê ji te re bi rê bikim. Tu ji kê hez dikî ez ê bi zorî kixata ji te re wê çêkim. Ev sofî dibêjî. Û ez ê gizêre perê wê demê çi ye ez ê bi te dim. Ekê nameyekê binivîsînim û tikê bibê çoyê Dêrsim Doxê be bi Ehmed Begêkînê. Bi Hecî Ehmed Gînê. Bavê Sînem. E, bavê Sînemê. De di wan nameyê de, di wan mektûbê de dinivîsînê, Hecî, tu çû şer û te Sînem li ba min hişt. Sînemê jî ez dam hêlekî û bi carekê li min guhdar nekir û Sînemê jî bi ê xwe kir. Heşaşa û Araqcî û hemû kesan li xwe dicivînê û di nav van de xwe dîn kir û mal kir meyxane û tişt di namûsê de nehişt û li min guhdar nake û nezanê ez hem û nezanê ez tine me. Ew xort wa nameyê rojek du di sisê dibê digihînê Hecî Ehmed. Hecî Ehmed wê nameyê vedike şer jî bîr dike. Şerî tê de kuştin û mirin û heme tiştî jî bîr dike. Ban kurê xwe dike Hec Mihemed dike dibê Mihemedê û Rumel were ev çi bi serê me dihat. Em ji bo şerefê, ji bo erd û ji bo namûsê em hatine xwînê xwe dirjînin, em şer dikin. Em li kêlek Osmanli sekinîne û xwîçka te jî, xwînga te jî di pê me re serê me berda erdê, em risa kirin, namûs li ser me nehişt. Tê herê sînemê bikuje û kerasî wê di xwînê de bihêlê û wa kerasî tê ji min re hûnê anca dilî min hunik bibe. Hec Mihemed rê de tê yanî navberê xwe û mêjî xwe û dilî xwe de yanî vo tiştî bawer nake yanî dibê ez zanim sînem ne yanî xwîçkê min ne ev e yanî ne ê vê yekê bike ye. Tê em bimim te bi şora nêzîk e bi wexta jî dûr e rojek du di sisê digihê mal. Bi kurtasî em bêjin. Digihê mal li derî dixê sînem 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 derî vedikê li rengê sînemê dinirê li rûyê wê dinirê sînem çelmisîye. Şikestîye. Pî baskê xwe şikîne li xanî dinirê li hewşê dinirê em dibên malkê di bilindir bi derovane xuya dikê înû kesî ji xêncî sînemê û xizmetçiyê wê Kesî pêl vê xanî kirî tune ye, pêl vê hewşê kirî tune ye. Zanê. Ê hemû êkê xwestekî bavû jî bi cihûnê yanî gotin gotinê yanî wek dibê ferman e. Dimînê desînem xwe hewî hembêz dike û digirî û digirî û digirî û digirî û zanê. Dibê xwingê îşte bavû eşandim hefkî biriyê te kiriye. Ji min re got here sînemê hûn were berî ez dimirim. Ew çî sînem bû ê got hat ew hem birayê kir birayê bû. Her ji min re sînemê hûn were ez sînemê bibînim berî ez dimirim şer dibê ge ez yanî hewşkî din ez bimirim yanî. Belê. Ê dero dibê sînem cilê xwe û tiştê xwe û tev hev dikê em dibên çiqin. Buxşka xwe. Em çiqin hin dibên buxçe. Tev hevde dikê û û xatirê xwe ji xizmetçiyê xwe dixwazê û rê di li hespê siwar dikê dibê. Dibê digin çokî asê. Yanî daristanikana asê yanî mirov bi wir nakevin. Yanî wir ne ciyê mirova ye ciyê yanî tim hov tê de ne, hirç tê de ne, heme tiştî lawir tê de ne. Ê de bi roja rê de çûne, digînin ber darek mezin, darek ku qaling, giya li bin e, kanî avê di ber de ye, dibe ku em li vir rawestin, em vehesikê bi xwe din yanî em wana bêhnê xwe biderînin. Di Sînem dotê û Hecî Mihemed jî gelek ji Sînemê hez dike, xwişka xwe bi tenê ye. Destî wî lê nagerê. Destî wî lê nagerê ku wê bikuje. Serî wê dîdinê ser çûgê xwe, dibê xwînga min raze, xew ke. Weka rojine em teebîne, rehet bîne, em rê de tên. Sînem li ser çûgê wî serî xwe dîdinê û xew vodere. Xew vodere. De or tu rind xew vo dere temo çend rojinî jî nerazayiye dikeve xew kûr yanî. Bi nermin serî sînemê ji ser çûkê xwe dî dinê erdê û dest narinê wê bikujê wê şû xwe dêlê û darê. Mamoste vê ji bîr nek. Vê ji bîr nek ji xwe em ê dosyakê xwe bidin. Belê rast e ji xwe dosyak me amade heye. Bi rastî em ketin naveroka çîrokê. Erê me nedixwest em qut bikin lê dîsa em ê vegerin. Em ê dosyakê xwe bidin û em ê vegerin. Berê Zîn. Belê belê temaşevanên me ji xwe dosyak me yî ekolojî jî amade ye em bi hev re lê guhdar û temaşe bikin. Daristana Reqidan daristanek e ku li herêma El Baha ya Erebistana Siûdî dikeve. Ew li ser riya sereke ye ku di navbera bajarên El Baha û Taif de dirêj dibe. Daristan bi darên girs û bihna nazik hatiye dûrpêçkirin. Her wiha ew li ser qadeke 6000 metre dirêj dibe. Di lênêrîna ji dûr ve daristana Rexdan weke tabloyeke hunerî ya bêhempa diafirîne. Li aliyekî din jî daristan bi hebûna riyên kevirî ve tê taybetmendkirin ku rê dide mêvanan da ku di nava daristanê de bigerin û xwezayê xweşik bibînin. Ji hin taybetmendiyên daristanê din jî ew e ku mijeke zelal bi domdarî vedihewîne û nebatên ku bedewiya wê zêde dike ji bilî barîna baranê ya ku dil taze dike. Di demsala havînê de jî gelek çalakî û şahî di nava daristana Rexdan de têne lidarxistin. Ji ber ku ew cihê herî bijarte ye ji xelkê herêmê û geştyaran re jî. Dosya me jî bi vî rengî bû temaşevanên me destê hevkarê me yê rojbaş sax be. Mamoste te got birayê Sînem îca ew bir goyê bikujê destî lê negera ew li dû xwe hişt û çû. Tu dikarî berdewam bikî. Erê em. Dû xwe hişt û çû. Sînem ji xew şiyar bû. Dûr xwe nirê birayê wê tune ye. Bi dengekî bang kir bira de got belkî bi derve de çûye. Bang kir, bang lê kir bira, bira, Mihemed, Hecî dengî wî nê. Dengî wî nê orto Sînem robû ser xwe li wî digerê. Got eceb yanî dijmin û neyar pê me ketin ew kuştin. Yanî orto bi xwe re dikeve xeyala yanî. Got eceb cilik û cinawira ew xwar yanî. Yanî wihûş û cilik û cinawira ew hatin xwarin. Lê rû çû ava û di nav çiya re digere û ban dike, di nav daristanê re digere ban dike, bira, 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 bira. Bira xuya nake. Ê eva nema zanê ku va herê, nema zanê bi ku ketiye. Çi bi serê wê hatiye bi xwe nizane yanî. Yê nizane sebeb çi ye bor ketiye, sedem çi ye yanî. Sedikê kerîk xezal li wir e. Qelfik xezal li wir e. Bi nav wê xezalna dikeve. Dibê arta hew di navberê xwe û dilî xwe û mêjî xwe de tiştek nas kir înû bi zanebûn ev haniye vir. Yanî vê re. Nû fêm kir yanî. Bi nav kerî xezala dikeve bi xezala re jiyana xwe derbas dike. Eyş dibê. Xezal çi dixwin hew jî dixwe. Darek mezin jî li wir heye darek zik qelişî. Hundirî dalê darê vala ye qelişî ye. Bi êvarê jî tê xwe dike îçî wê darê radizê. Û bo kerî xezala re dixwe vedixwe jiyana xwe bû rengî derbas dike. Di sê sala bo rengî dimînê. Di sê sal bo rengî dimînê. Lê hefkî geya û dero dixwe ziman tê girtin. Yanî nikanê biaxifê. Êkê çi werê naskirin yanî çawa bi çi rengî werê naskirin kîkê rastî wê werê. Di wa bajarê Yildiz Daxê de bajarekeyê vir dibên bajarê Yildiz. Comerd kurê Şahûz Begê ye. Kurekî bi tenê ye û malmezinê wî bajarî ne hew jî. Bi hevalên xwe re dibê ka em kê derkevin nêçîrê. Ji awê nêçîrê hez dike. De konê xwe dipêçin û hemû tiştê xwe ji xwarinê de bigir û ji Haziriya xwe bikin. Cil mila de bigir. Dibin rojek di du heya deh roja panzdeh roja di çiyê de dimînin li nêçîrê digerin timî. Tên dibin wa Çiyayî gi Sînem tê de dijî. Dighin wir. De konê xwe dîdinin kon vedigirin. Di dijî du keşî ji wa xortina hene sebir nêwan yanî. Yanî îna nakin çû rabin û nêçirê bikin. Hîn hewno konê xwe amade dikin. Belê belê. Wa di xortina jî tîrkevanê xwe dest xwe dikin. Di wê demê de tîrkevan bîn. Û derin bi nav çê do gider. Nav çê do derin rastî wo kerî xezala tên. Ew keriyê go go sînem di nava dê. E. De sînem jî heya wê hingê porê wê dirêj bîye heya ber linga bîye nênûkên wê dirêj bîne. Te got sînem ji ziman dikeve li wê dê ne nema. E ji ziman jî dikeve yanî rengî wê wek cilik û cinawira bûye zanê. Radibin Kerî Xezala ji pêş wan radibin û direvin, ser dikin yek ji di nav wan de pir nikanê bibezîyanê. Ma Sînem nika wek Xezala gi bibezê. Bi tîrkevanê davin di qalçê wê de lê dixin. Ewa dikeve xwar. Derin ro dikin ev çitil ne xezal ev çitil cinawir e yanî çitil heywan e yanî wina Wano dibînin tînin tên ji kê re tînin tînin ji Comerd re leno Comerd rêveberiyê wan e ew kurê Mîrê Yildizê tînin tên dibê elwere me vo cinawiro me lêxistanî hat birîndar e. Ew dibezê ser sedikê Por ji ser çava re dike Evo mirov benî adam yanî ne ne cenawir e. Van re dibe ev ne cenawir dibe ev xuya ye îno ev jin e keç e. Ra dibe ji niva comerd konê xwe ji niva vedike û vedigerin malê. Wê sînem jî bi xwe tînin. Sînemê bi xwe re tînin. Wê derman dikin, der dikin, çê dibê porî wê qut dikin, dikin hemamê, laşî wê dişûn, guvdî wê dişûn. Jê derdikevê keçkik. Yanî kes bi çelengbînê û bedewbînê nagînê wê zanê yanî tiştê xerîb û ecîb e yanî. Û li mal xwedî dikin wê. Dibê yek ji malê. Lê bes hema dengkirin tune, xweftin tune. Demik derbas dibe tema ew kura bi tenê ye, xwedî dixwazin wî bizewcînin, bi zû bikin, bi mal bikin. Ew jî tim dibê na. De hevalê di wî kesê ji wî vo nêzîk dikin ser wî îno bes bilo erê bike keçik kê dixwaze. Keçê kijon begî, kijon poşî, kijon dewlemendî dixwaze em jê re wînin werin. Yanî kesî me re bê no tune. Ro dibê ew jî dibê ez nazewicim. Eger hîn dixwazin ez bizewicim, zewicîk me hebê li vê keçikê bê. Nov lê kirine cenawirê çûlê. Yanî nov li wê kirine cenawiro çûlê. Yanî heya wê çoxê nêv jî yanî nizon nêv jî çi. Dibê geheger zewicîk me hebê li vê ye. Ew no xwedî yanî dîn dibin. Dibê kurê min yanî Hevo cilik cinawirê çûlê ye, ne lyoxte ye, tu kurê filonî ye, bêvonî ye, em kê nov xelkê de bên çi, em niko serî xwe rokin filon. Elmuhim li dawiyê çorê nabînin, sînemê didin wî. Yanî çiqas hewle dikin, hewl didin, çû dikin, elmuhim Jê hezkirî. Jê hezkirî û wê dibê. Piştî wê dibê şûndo demek derbas dibê kurikê xwe jê dibê. Kur jê dibê. De evo bi êvorê li mol nomînê, nikonê li mol bimînê. Xêr cem sînemî sînem ne şûrê dikê, ne vê re den dikê, ne der, ne tu zonê aciz dibê, derdikevê derê bo hevolê xwe bê. Rojekê ew kurî xwe di dergûşê de digirî. Digirî û natebitê yanî nasekinê. Girî wî her derê zêde dibê. Sînem bi girî wî re dilûrînê. Dilûrînê. Êşa xwe dibêjê. Êşa xwe dibêjê kurê min û Şikriyê min nav lê kirine Şikrî. Îno ez sînema ser bi dîman im. Çîroka xwe dibêjê. Çîroka xwe dibêjê ez filan im û mêr jî ji derve ve tê, yekê di hindir kevê, sedikê dengî sînemê tê, cara dengî sînemê jî cara yekemîn e dibîsê. Zimanê dibe bê. Û zimanê wê vedibê. Û li ser jiyana xwe jî dibêjê, ez Sînem im, ev filan im û derê diya xwe, bavê xwe ji xew şiyar dike dibê werin, werin. Werin lê guhdar bikin. We tim min re got te cilik û cinawirê çûlê birî were hele Sînem kî ye û kî bi derket? Keço kê ye? Ew no tên elmuhim. Eşkere bû. Aşkere bû. Em ê li vir de jî wek dibê wana siknandinekê pê din ji ber Belê tu jî avekê vexwe hinekî xwe rehet ke. Rastî çîrokeke gelekî xweş e Zîn her wiha jî mirov dikişîne nava xwe her wiha mirov hez dike golê guhdar Erê hevo hîn êşa sînemê dest pê nebîye hîn heya vir hîn Yanî hîn nîna hîn tirnîn nema. Gelek spas dikim. Bawer dikim Zîn pirtûkeke Erê me pirtûka xwe jî bidine mamoste. Tu jî xwe rehet ke avê vexwe. Belê temaşevanên me ji xwe pirtûkeke me jî heye. Pirtûka me bi navê Nazenîn ya nivîskar Cindiyê Xizan e. Em bi hev re lê guhdar û temaşe bikin. Helbesta Nazerîn ji alî nivîskarê Kurdistanî yê Cindiyê Xizan ve hatiye nivîsandin. Di dîroka 2007an de di Weşanxaneya Şilêr, Qamişlo, hatiye çapkirin. Pirtûk ji 188 rûpelan pêk tê. Helbesta Nazerîn komek ji helbestan e. Hin kurt û hin jî dirêj in. Bêhtir hestên netewayî daye pêş, bi hevokên lihevhatî û hûnandineke bi hest û coş e. Xewn û xeyalên kurdan, êş û azar, kul û derd û hêviyên ku di dil de maye, bi tîpên zêrîn kom kiriye. Hêjayî gotinê, mirovê ku vê berhemê bigire dest, bêguman yekser xwe di nav wê de bi cih dike û pir kûr di hizir û ramanên xwe de diçe. Pê dihese ew xwediyê vê berhemê ye. Yarê di xalê de. Her ro yarê di xalê de, bi şev û bi ro pê de, Mejî xistî mitalê de, tenê dil hişt di taliyê de. Rabe, rabe yar ro kil te hilat, heta kengî di xewê de. Bîr lewazî ji hiş kirim, çav û dil man tev di rê de. Belê bînin hêja ji xwe pirtûka me jî ev bû hêvîdar im sûdeke baş jê girtibe. Mamoste Mihemed ji xwe em beriyan vegerin çîroka xwe temam bikin te me kişand navayê. Em dixwazin hinekî behsa vî berhemê te bikin. Ev berhemê îro got te aniyê bernameyê me re em hinekî behsa wê bikin heger derfet hebe em bikişînin. Ev pirtûk te kengî çap kiriye her wiha te anî ziman te got naveroka wê jî nava axaftinê xwe de ji du çîrokan pêk tê 110 rûpelan jî te got anî ziman. Kî bûyî alîkar ji bo ku ev berhemê te hatî çapkirin û te kengî çap kirî? Erê. Çîrokê wê 2022 em li Şehbabî min nivisand. Yanî min xwest ana tiştekî ji jinê re ez pêşkêş kim ana Ev 22 22 te nivîsandiye lê tiştekî nû te çap kirî. Û piştî em koçber bûn em hatin Qamişlo navendê hererekê ez spasiyê wan dikim. Wan camêrna jî ez kirim endamekî ji endamê hererekê û min ev pirtûka ji wan re xiya kir. Bo demeke di her roj panzdeh roj hene wan ev pirtûka ji min re çap kir. Yanî dîn tiştin balkêşî tê de hene. Wan ji min re çap kirin. Herê. Destê wan sax bê bi rastî hererekê her wiha hemû navendên me yê rewşenbîrî xizmeteke baş ji bo nivîskaran dikin. Destê wan sax bê. Em jî di riya bernama xwe de silavên taybet ji bo navenda hererekê dişînin. Em vedigerin çîroka xwe. Çîroka me jî te got comerd ban dayika xwe bavê xwe dike. Dibê werin li Sînem guhdar bikin û nas bikin Sînem çi kes e û keça kê ye. Keça kê ye. Dera dibin Hemitê li Sînemê guhdar dikin li ber derî bi dizi li wê guhdar dikin û hewa êşa dilê xwe bi derdixînê piştî sê sala çar sala şûn ve çi bi serî wê hatî û çi ji wê re dibêjin cilik û cinawirê çûlê û bi derket ew kî ye ew keço kî ye. Derî vedikin û hevde hembêz dikin û bi ser hev de digirîn û keça min em lêborînê xwe ji te dixwazin û me van rîna ser te biribî. Demek derbas dibe ji bajêr hemû re xuya dikin înû Sînem filanê keça bêvaniyê. Radibin dibe em ê Sînemê bişînin mîvandarî ba xwediya, mala xwediya, mala bavê wê. Ê gor irf û edetê wan wa eşîrê wa bajarî nabe kes bi sînemê re biçe herê. Divê bi xwe herê. E, bi xwe na êkê kesina vê re bişînin wa kesina jî ji hêlî wan bê. Yanî em bibên leşker no êkê vê re bişînin, kesin bihêz êkê wan vê re bişînin carê yekemîn nabe kes bi sînemê re ji hindir malê herî. Ne mêr, ne xaswê wê, ne op, ne kes nameşê yanî bi sînemê re herî. Di hemû tişt jê re dikirin, hazirtiyê xwe dikin, êkê çi bi xwe re bibê, xelatine, çi ne, muhim. Gor erf û adatên wê wê ê. Û ban serleşkerê xwe dikin. Serleşkerekî wan heye, hew rêveberiyê leşkerê wan e û bi tev leşkera ve û bi wî re dibên tê sînemê bibê bi xwediya gînê û ê demekê bimînê û tê vegerê wînê. Derin de sînem kurê xwe Şikrî hembêz dike û rê do derin. Ne derin jî ne rojik e ne du roj in e yanî yekê berê xwe bide bajarê Toqatê. Ji bajarê Yildizê berê xwe bide bajarê Toqatê. Ê yanî qonaxek mezin nav berê herd bajara de heye. Radibin derin rojek du di sisê rojê sisiyê yanî Qederê sînemê qederek reş yanî manê çi dibê sînemo ser bi dûman yanî. Ew serleşkero wek sofî xerabî dikeve hundir dilî wî jî. Şansê vê feqîrê ye. Rê do piştî sê roja şûn do bi leşkerê xwe re dibê dibê în bi hêvarê konê xwe ji konê sînemê bi dûr xînin. Dibê în dikin hêl hêl û dengî we û aciz dibê û zarokê xwe biçûk vê re û nika razê û der û zanê dibê bila în ji konê wî dûr bin yanî dûrî wê bin. De êvar dibê piştî nîvê şevê şûn de ev tê ber serê sînemê. Bisîne min re dibê wella min ji te hez kir û tê bi min re bi yek bê yanî weke weke dixwazim tê bikê. Lo Sînem dibê tu bi min re şandine tu parastinê min bikê, tu min biparêzê, ene ê vê yekê me, ez niko xiyanetiyê bikim. Te dî ez ji çiyê derxistim, honî hatim, comerd ez kirim hevjîna xwe, ez kirim bermoliya xwe. Çiqas muhawele dike ew dibê ya ez ê te bikujim ya ez ê kurê te bikujim, tu kê min re bi yek bî. Ê radibe Sînem vê re nabe yek. Şûr derdixe li serî kurê wê dixe sêre difirîne. Li pêş çavê Sînemê dibe. Sêre difirîne. Ve Sînem jî dîsa nabe yek. Dîsa nabe yek. Sînem wê çaxê ban xwedeyî xwe dike. Taban di vi derê de tişkê ana yanî wek yanî mubalagat jî hene yanî di Hindir çêrokê de dibe Sînem wek marekî dibe dikeve quçê keviran. Dibe mar. Erê dikeve quçê keviran û wî zorî jî wa serleşkero tînê dike bin ax û tê leşkero ji xew şiyar dike dibê rabin rabin. Îşte evo cenawirê çûlê, evo heywanê çûlê ji nivo dibê wek bî wek cenawirikî mezin, bî wek morekî mezin êkê edo qurtandom ez bixorama û min bi zorê xwe xelos kir û kurê xwe jî do qurtand xwar. Dê vegerin em herin hemen ji xwediya re, ji mêr û ji malê xwesûyê wê re bêjin îno hana bîyo. Bi rastî mamoste tê bibirînî ez te qut dikim. Dema me jî bi hindik mayê ê mijar gelekî xweş e çîroka te gotî jî gelekî xweş e. Bi rastî heger kesên me nî ê ku berhemên hunerî sînemayî kar dikin heger têkiliyê bi mamoste Mihemed re bikin bi rastî berhemekî gelekî xweş jê dikeve. Destê te sax bê lê derfeta me kêm mayê. Em em ê dosyakê guhdar bikin em vingerin li gel te. Berê bînin hêja ji xwe di beşê tenduristî dosya me heye em bi hev re lê guhdar û temaşe bikin. Vîtamîna C, girîngtirîn cûreyên vîtamînên ku laş hewce dike, ew di nava avê de dihele. Vîtamîn C ji laş re dibe alîkar ku tevnên girêdanê di nav de hestî, çerm û damarên xwînê diparêze. Di heman demê de ew di laş de di gelek faktorên girîng û jiyanî de roleke girîng dilîze. Weke tê zanîn ku ew cûre vîtamîn gelek sûdemendeyên wê hene, di nav de di çêkirina kolajînê de roleke sereke dilîze, di peydakirina protînê de cih digire, pergala bergeriyê bihêz dike, kêmkirina kilsa laş zêde dike, tendirostiya hestiyan, bedewiya çerm û por û veguhestina nîşaneyên nervê. Di nav fêkî û sebzeyên taze de çavkaniyên herî baş yên vîtamîn C hene. Çêtir e ku çavkaniyên xwezayî yên vîtamîn C neyên germkirin an jî di nav avê de werin pijandin. Di fêkiyan de weke lêmûn, kîwî, pirteqal, şebeş, tû û ananas de. Di nav sebzeyan de jî qernebît, patatê şêrîn û spî, Sebanix û Îsot. Dosya me jî bi vî rengî bû temaşevanên me hêvî dikin ku we sûdeke baş jê girtibe. Mamoste me dixwest em hûrguliyên vê çîrokê hemûyî nas bikin lê dema me jî ber bi dawî dibe. Tu dikarî bi kurtasî dawiya çîrokê encama dawî çi çêdibe yanî? Erê Kêmî nîv deqê heger bixwe. Pirtûk bi xelekekê û dudiyo bi dawî nabe. Lê hema me hano tiştin jê xuya kirin û eger î dixwaze jî. Êkê Dikarin vê pirtûkê çêroko bixwînin, sînemê heya dawiyê zanibe ê pirtûkê Rast e. berdewam bikin û bixwînin. Her tiştê de tê xuyakirin û naskirin. Li dawiyê sînem yanî pir tengiyayê dikişînê û bi qureçiya re digerê û hinda dibê û nizan ku va derê û li dawiyê xwe digînê xwediya û wekî no jinik ji qureçiya ye û birayê wê jî ji çêrokan pir hez dike. Kî jê re çêroka xeber dide em zêrekî didiyo didê wê re dibe Sînem derê jê re çêroka xwe xeber dide. Li dawiyê çêroka xwe xeber dide. Çi bi serî Sînemê hatî çi pê kirine xeber dide li dawiyê bira zanê îno hew Sînem e. Sînemê dibe meclîsê hindir meclîsê de. Bavê wê li wir û Sofî jî li wir e. Ew mêrê Sînemê jî pê ketiye hatiye û hew serleşkera jî vê re ye. Heme tişt di wir de tê xiya kirin. Sînem çêroka xwe li pêş meclîsê û li pêş bavê, li pêş hemiyo dibêje û heme tişt tê naskirin û hewna jî her kes wek dibê. Rastiya paqijbûna ew jina hê got anî ziman Sînem tê. Yanî mebest jê çi ye? Jê îno jin va berxwedaniyê dike û jinê kurd teslîmkariyê qebîl nake li dawiyê jî bi ser dikeve yanî encamê xwe bi serketine û bi rastî jî her tiştek tê naskirin û tê xiyakirin yanî berxwedan e. Gelekî spas mamoste destê te sax be em kêfxweş bûn em ê jî çîrokê bixwînin ber temaşevan jî bixwînin rastî gelekî xweş bû û balkêş bû. Mamoste di dawî de tu dixwazî tiştekî bêjî? Tiştê ez dibêjim ji temaşevana re û ji hemû gelê me yî Kurd re giringiyê bidin nivîskar, giringiyê bidin hunermend. Wek carî çû jî min got ne piştî çû ser dilovaniya xwe bêjin wellehî filanî hana bî û filan hana bî û hana dikir û wextê heyî de yanî niha em bibê yek ez im jê giringîkê bi min din bi çavekî mezin li min birin mumkîn in berhem min ji vê bêtir xweştir bi derê yanî her tiştik bi der dikevê ji çanda bov û kala derdikevê Tiştê yekê hindo bibê ji nivo gon ve tê heyî dibê. Em vo tiştî dixwazin û spasiyê min ji xebatkarê Rojava TV re û spasiyê min ji we re heye û her kesî li me temaşe kirî li me guhdar kirî û spasiyê me ji wan re heye. Gelekî spas mamoste em jî spasiya te dikin em kêfxweş bûn. Ji xwe xeleka me li vê derê bi dawî dibe temaşevanên me heta xelekeke din bimîn di xêr û xweşiyê de. Her şad bin.